باوریا me ez ê xwe ispat bikme. Noktaya wekî dijî biraz bir çirkinî. Ser cinê tu nebaşî, tu ser agîtiye nebaşî, tu ser tarîxên nebaşî, tu di ser siyasetê nebaşî, kemasî min hera bibê, ez ê ji vê qewetê bigirim me. Em navê dixwazin ji van rewşenbîriyê me. Feqet dîsa ez tekrar bikim, hîn dîsa dîqat bikin, dijbin gelek nokta dafîniye. Aman yani. Em vê ji hev derxin. Yani yekê jî em ne gorey dilê xwe, em gorey rastiyê xwe Kurd hereket bikin. Bi destê dijmin, direk veya endirek, tişt çê dibin, berî Kurdek vî tişî jî hev derxe. Mesela ne ji apo hez bikin nekin, pêravin nepêravin. Mesela Kurdayetiye me dilîzine. Kurdayetiya me jî bi xûnê şehîdan, bi xûnê hezar salan ji dest ne biçûk maye, em çima zararê bivêdin. Em ji Kurdayetiye xwe hez bikin. Em ji jiyana xwe azad hez bikin, em vê biparêzin. Ez vê dixwazim, ji bo vê, eger hûn dixwazin limixin jî. Ama bira hem Kurdayetiye xweşik bime. Kurdayetî ji dest me nebe. Ez vê tenê dixwazim ji va rewşenbîriyê me. Divê ya lêxin feqet heqî vî teslîm bikin. Limixin, ama tiştê mikilî pir mühîm yani. Hema ji bo Kurdan e, ne ji bo bavî min e, ne ji bo min e, zîro heme sıfatin e me. Vê qebûl bikin, wekî di çawa li me dixin, bixin, va ew me ye.